guhdarên hêja. Divê xelekê de em ê ji we re dîsa çend dîrokên ê tunne ê winda bûne bînin ser zimên. Yek ji wan bi navê Debikil Debikil. Ev dîroka hanî kengî ye û çawa tê gotin. Beriya her tiştî ev dîroka hanî di karê kelandina danûkan de tê gotin. Ya dihat gotin. Ji ber îro nemaye. Ku gundî li hewşa xwe ya li gastîna nava gund kevir û kûçikan datînin û dijikan li dû hevdû rêz dikin. Heyanî bi heftan jî li dû hevin. Lê her dijikek jiya din mezintir e. Di wî hingî de jin û keçikên malî û hin jîn gundiyan jî puş û gelaş tînin li dora wan bi melhê bûşê gulîkan dixin. Bin niqirî û dijikan. Heya ku danûkê wan dikelin. Lê helbet yek berî yekê dikele. Û çend keç û jin vê dîroka jêrîn di ber re dibêjin. Pêre xwestina xwe tînin zimên û geh jî pesnê keça malê didin û ji dijika xwe re dibêjin zû bikele berî yadin dîrok wiha tê gotin li gor rehna wê a bingehîn û rewaha wê ya herî hîmlî ez ê aka ji we re bibêjim. Li gor rewaha wê Debkel debkel heval hat, debkel debkel heval hat, dani mala gazal hat, dani mala gazal hat. Yal berdiz ki bir hal hat, yal berdiz ki bir hal hat, bu kamali peşmal hat, bu kamali peşmal hat. Debkel debkel heval çun, debkel debkel heval çun, dani mala gazal çu, dani mala gazal çu, yal berdiz ki bir hal çu, yal berdiz ki bir hal çu. Keşka mali bir şal çu, kiska mali bir şal çu. Debkel debkel ivare, debkel debkel ivare, bu kilibendi destare, bu kilibendi destare. Kelka mali muhtare, kelka mala muhtare, şivu paşiv savare, şivu paşiv savare. Tak'i keşke kumaşe, tak'i zerhi kumaşe, necbu puşu gelaşe, necbu puşu gelaşe. Aşırı bendi karraşe, ve aşırı bendi karraşe, safar ile bendi haşe, safar ile bendi haşe. Devirdim, dibeci debkel debkel, tak'i keşke kumaşe, ev keşka mali, hoşik tak'i haftane gelek spihi kumaşe. Necbu puşu gelaşe, necbu puşu gelaş bidhe. Gerek ava hani hatun ba. Aş bendi karraş edvirdi çi, yani aş u aşvan edvirdi dergisi hevin. Gerek o bu kahan, ev keşka hoşik bu şale khoy rengin bigi suari khoy. Ne aber diski u puş bin. Savar bendi haşi, او خاشي تخاص سافاري كلاندي تكويري فردي واتاوي يعني افكا تشوكو او خورت بجين هل